Guhdarên hêja hûn û bavê me Mela Eliyê Darî wê çîroka Şêxê Sen'anî bo we pêşkêş bike. Fermo kerem ke. Şêxê Şêxê Sen'anî şêxekî meşhûr bû di dema xwe de û mêrik alimkî mezin bû û muderris bû û mucazê wî hebûn, mirîdê wî pir bûn. Radibe xewnekê dibîne şêx. Di xewna xwe de sûretê keçikê dibîne. Ew keçikê bi hev re mubtela dibin di xewna xwe de. Piştî qederkî şar dibe dinere xewne lê tesîrk lê bû. Piştî pêlak tê çû. Wefdek ji ulemayê xwe bi xwe re hilanî û ket şikilê seferê irşadê de. Berê wan ket bîladê Ermênya. Bîladê Ermênya di dema wan de di Tirka de bû ne di Rûsya de bû wek niha. Meşiyan giha qubleyê beled. Pîrik avê hebû, pîrek li ser bûn av dikişandin. Xwe pîreka girtin ew jî teab hînin wê avê vexwin. Çûn ser bîrê nerî xîzka ku di xew de dîtîye li ser bîrê ye. Ê ji xewnê bû heqîqet lo. Şêx sual kir ji pîreka got gelî canika ev qîzik a kê ye? Got wela qîza melikê me ye. Qîza melikê Ermênya ye. Ê got baş e qîza melikê Ermênya çima di vî halî de ye? Pîreka av dikişand ew ê ji destê wan digirt û bera qîza dida. Ê got wela ji tebî bavê wê ye. Dixwaze hinkî kar pê bike ji bo xatirê rewşkê bizewice xwe li ser zilamê xwe nebîne mezin neke. Ma ji wan erê man qederkî Tesîr zêde li Şêx bû lo, yanî îca bi çavê xwe dî. Ulemayê pêrê dineri tiştik bi Şêx hatiye lê hîn nizanin çi ye. Û nerin ku çûn di bala Şêx tune. Ê ji adatê adabê turuqayê jî Şêx bê bi meşin. Wila a ciz bûn, muhimmatê wan xelas bûn. Yekî ji şêx re got, got şêxê min ma muhimmatê me nemane, îro çend roj em belaseb li van deran e. Ma em nerin mal, got hûn ê herin, herin. Û tu? Got wela ê min bi xwe îrada min ji min hatiye stendin û ez nema bi xwe me. Heya bi vî sîfetê hana bi Xwedê Teala ferecakê li min veneke, ez bi xwe nikam tu tesrifata bikim. Hûn ê herin herin. Filan bêvan der ew li ber dan tu Şêxê Senadî te Quran ji ber e, hevqez mucazê te ne. Ê got belê camêre ala kulin rast e. Got ma muteserifê qulûba kî ye? Got Xwedê ye. Ê got xelas. Xwedê Teala serfa qelbê min kirî bal vê keçikê de. Îrada min ji min hatiye stendin. Heya Xwedê fereca kê veke. Kurine kurine jê qeriyana hat. Hatin malê sala wan li mal qediya. Sala wan li mal qediya dîsa wê wefda ulema hevdû dî Gola û şêxê me bû yek, a dîtirê muderisê me bû dido, itaabê wî bi mer hebû. Kamî dîsa serkî bidinê bê mir bê. Ê, got muteserifê. Qulûba Xwedê yê. Erê. Ê got xelas Xwedê serfa qelbê min kirî bardê keskê ez nema bi xwe me. Erê. El muhim wefdê dev jê berda hişt. Hatin mal ew li wir ma. Erê. Li wir çi dikir şêx? Şaşik davêje, cubbe davêje. Erê, ez te dibêjim diri ber beraza. Wî. Ha, dibi gavanê xenzîra. Êvarî tê mal, hingî bi garana xenzîra bela dibe. Heyat wan tînî ser hev, gelkî te'b heye. Keçik di nerinigî wî giş wilo xwîn jê tê ew di wiha dibe meselen. Zêr go şêx go ha go yekê bigir wehşkê bigir û bi dara lêx bela ar jê bê wê giş li te vehewin ewê bi xwe bên ser hev. Ji bo tu nete'ibî. Elmuhim wilo dikirî ca. Piştî sala vana qediyayê li malê dîsa hatin gotin hevdû dîtin yexê got mê herin serkî bidinê ka me wesîlê wî bû çi? Ha. Hatin dîsa rok di do sê û çar pênc şeş elmuhim dîsa hatin ser bîrê ji pîreka sual kir. Got gelî canika roja we bi xêr got hala û sahlan got ya got sal salê çûnîm hatim vir yek ji me ma hevalkî me ne got şêxê me got hevalkî me ji me ma gelo hayê we jê heye tune vesîlê yî çi ye. Pîraka jêr got ya got ha tu wan reşê çolê dibînî got e got her li wir wa li ber beraza ye. Evan rê girt tin û çûn cem. Çûn cem, rûniştin û ketin suhbet û waaz û nesîhetê. Girîk li wan peyda bû, girîkî deng. Xenzîr li wan bihewiyan. Ha li wan hatin hev. Şêx bi wan re xeyîdî vekişiyan. Tena hed her tiştek ji xwediyê xwe ditirse. Erê. Dîsa heftakê li ber dane nedane, kir nekir çare jêr nedît. Dîsa jê qeriyan hatin. Sê roja meşiyane. Sê roja. Ew li dû xwe hiştin. Kanyek avê di riya wan de ye. Kanya avê ye. Av. Niha gund li ser ava kirine jî dibê tê her ku dibê hem kanya şêx. Yên li ser navê wî jî. Evana sê roj e dimeşin, ji dûr ve dimînin reşik li ser kaniyê jî li pêşiya wan. Aleykum selam. Ahla Ji dûr ve diner reşik li ser kaniyê jî Ev jî tên ser kaniyê hîn dûr in natersilînin kî yê. Dihatin, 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 hatin nêzîk nerî bi şêxê wan li ser kaniyê li pêşiya wan in. Ev sê roja meşiya niha şêx hiştine. Wah! Ew ku şêxva pêşiya me girî. Ev sê roj me dev jê qeriyayê. Jê zaran ku şêxê min çilo tu giha bi vir? Got welleh ez jî nizanim. Got hema dîna min xwedî min xwe ser vê kaniyê diyê û min cil milê xwe ji zox boxa xenzîra tehfîl kirin û tehir kirin û min ziha kirin û min xwe kirin û hûn jî gihanin. Rabû fehsa wî kirin nerî bi şêx hat ser kewna berê. Îlm hat, Quran hat, tev de. Quran jî ji bîr kiribû. Kêfa wan meşiyan. Çûn malê malûm e. Şêxê Sen'anî law derketibû keçika Ermenî û wilo wî ja serdanê wî hati. Tişkî xerîb ma ne jêr bû kê masî ne wilo ma. Çedirokî man haletek li şêx peyda bû li keçikê peyda bû. Keçik nema tedîtî. Keçik jî qîza milûka ye, dema hespa ye, kete li xana bavê xwe hesp li ser kêfa xwe neqand û bi ser ket û yella. Gulîkê wê li ba dibe. Salkê şêx li cem maye, nan kamyone stendiye. Ha teq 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 eyn li devê deriyê dîwana şêx est. Yek yek ê gub yekî gubşêx re çûbû hat derî vekirine keçika ermenî nas dike. Vegeriya got şêxê min got keçik hat. Got keçik hat got. Ê got Elaw bibin aliyê malê. Bela kelîma tevhîdê pê bîn misilman bibin û wê bielimînin şirû mirov tê dînê wê heya serdanê me sivik dikin. Keçikê dibin aliyê malê. Serdanê wî xelas nabû keçik dikeve xeterê de nexweş dikeve. De nexweş de nexweş de nexweş ket sekratê de. Keçikê got wela şêx bê ser min. Şêx rabû hat ser keçik çav lê ketê giriya. Got filan kesê got me bikî. Got ma ez emrê min 70 80 sal e û tu qîzik nuh tê. Ma tu dil ket min, ma ez dil ketim te. Ev sirrik îlahî bû, em tê werbûn, ez jî jê xelas bûm û tu jî jê xelas bû. Ê te tu ji wê şirka hana tu hat ser dînê îslamê û te îman anî heyvanê guneh ser te nema. Û elhemda ê min jî Xwedê Teala ferece li min vekir. Ew halet ji min çû. Înşallah wê Xwedê Teala li cennetê hûr û xulmanê cennetê wê daweta me bike. Kuçik wefat kir. Ê bû eyb jê re lo, îcar Cizîrî di vir de dîfaa wî dike. Dibê mey nenoşî Şêxê Sen'anî xelet. Dibê Şêxê Sen'anî ava eşqê ne bi xeletî vexwariye. Ew neçûwe nêv Ermenistanî xelet. Dibê ew çûna wî ku çû Ermenistanê ne bi xeletî bû. Çima jî dibê neslê Mûsa wî tecellaya te dî. Bêçawa Seyîdîna Mûsa tecelliya Rebbê xwe li ser çayê Tûrî Seyna dî xwe jêr zahir kir. Dibê wî jî mitlê Mûsa wî tecellaya te dî, ê tu dî kanî xeta kanî xelet. Ê ku te bibînin kenî xeta û xelet pêçîne. Lê dibê wî nedî bejna te û dayî qiyas. Dibê sebir nekir hikmetî lew çûye birhanî xelet. Ji ber vî avî ket xeltayê de. Hek sebir kiriba neket vê xeletê jî. Bi vî awayî çîroka Şêxê Sen'anî tewa bû. Spas bo guhdariya we.